Bismillahirrahmanirrahim. Hemd ji bona Xweda, selat û selam li ser pêxemberê me, rehmet û bereket li ser we li ser me bê înşallah. Di nava mizgefteke dîrokî de li Wanê, li Westan, nava mizgefta Şêr Izeddîn, ew mizgefta di 1957 de Melikê Hekkarî Şêr Izeddîn ava kirî, mizgefteke dîrokî, mizgefteke gelekî xweşbelî. Gelî binêrên ezîz û delal, li Mekihê Resûlê Xweda û sehabiyê wî teblîga Îslamê dikirin û Îslam di jiyana xwe de bi kar tanîn. Lê belê muşrîk, senemperestên wê demê gelek eziyet didana Muslumana û pêxember. Lê bi rastî jî Muslumana dev ji dawa xwe, dev ji teblîga Îslamê bernedidan. Heta ku eziyetê muşrîka gihane dereceke pîleke wilo, Xweda Ezze we Cel destûra Muslumana bi ba hîcreta Medînê ve da belê. Pêxember û hevalê wî Ebû Bekir Sidîq jî bi hev re hîcret kirin. Dema ku çûn hîcret kirin ketine şikefta Sevrê de, muşrîk jî li dû va hatin heta devê şikeftê. Hezretî Ebû Bekir tirsiha ji hatina wa, got belkî pêxember bigirin û zerarê bidinê de belê. Pêxemberê me, selat û selama Xweda lê bê, tesellî da Ebû Bekir û wiha jê re got, Got xemgîn nebe. Allah digel me ye. Allah bi me re ye. Ev bûyer di Quranê de, di sûretê Tewbe, ayeta çila de wiha derbas dibe, Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm. Îlla tensurûhû. Gelî yên ku xwedî bawer, gelî bawermenda, eger win alîkariya pêxember nekin, feqed neserehullah, Xweda alîkariya wî kir. Xweda bê alîkarî nahêlê pêxemberê xwe belê. Îz exrecehul-lezîne keferû thaniye thneyn, wexta ku kafira ew ji Mekehê derxistin ew yê di dua bû. Îz huma fil gharî dema di şikefta Sevrê de bû. Îz yeqûlu li sahîbîhî dema ji hevalê xwe re, ji sehabiyê xwe re digot, La tehzen innallahe me'ena, xemgîn nebe Allah digel me ye, Feenzelallahu sekînetehu aleyhî, Allah aramiya xwe bi ser de barand, we eyyedehu bi cunûdin lem terewha, Bi leşkerê ku we nedîtin we hûn wa nabînin alîkariya wî kir, we ceale kelîmetellezîne keferû sufla, daxwaza kafira bin xist. We kelîmetullahî hiyel ulya, daxwaza Allah jî ya herî bilind e, Wallahu ezîzun hekîm, Allah Teala heman di karê xwe de serdest û hekîm e. Meyzênin, di vê ayeta Quranê de û di vê bûyera ku serê pêxember de hatî, di vir de hevaltiya pêxember, hevaltiya Ebû Bekirê Sidîq, yanî ew hevaltiya wa derbas bû. Ma pekî hevaltî çi ye? Hevaltî ji erebî ji sahîb tê. Ew ê fikr û ramanê wan yek, Ew ê piştgir ji wan re tê gotin heval berî. Niha girîngîtiya hevaltiyê çiqas bi dîrokê sabit bê jî, em di Quran û jiyana pêxember de bi hevaltiya sehabî, bi hevaltiya wa hevaltîke cuda dibînin. Peyva heval di Quranê de 97 cara derbas dibê. Carna ew hevalê xerab, hevaltiya wa Quran behs dikê ji bonî ku em îbretê jê bistênin, carna jî hevaltiya baş derbas dibê belê. Mesela di Quranê de hevaltiya Eshabul Kehf, hevalê şikeftê derbas dibê. Hinek xortê ku dema xwe de Îman bi xwe da anîn, ji bonî îmana xwe li hember siltan qiralê wê demê tekoşîn kirin, mucadele kirin, ji bonî ku îmana xwe muhafeze bikin, dînê xwe muhafeze bikin û ji ber zulmê baz danin çûne ketine nava şikeftê de behsa wa tê kirin û însan îbretê ji wa bistênê. Dîsa hevaltîkek derbas dibê. Di sûretê Fîl de, Eshabul Fîl, ew sûretê ku 105, sûretê 105 ye û pênc ayet in. Di wir de jî di wê behsa Ebrehe, zemanê dewleta Hebeşîstanê, wexta ku valiyê Yemenê bû, xwest ku herê Kabe xirab bike û ew daxwaziya wî jî pêk nehatî, Xwedê Teala çûkê Ebabîl bi ser wa de şiyandin, ew bela mela kirin, ew jî behsa wa di wir de derbas dibe ji bonî ku însan îbretê jê bistêne. Niha bi rastî. Hevalê me hemû hene. Însan bê heval najî. Cûrên hevaltiyê hene mesela weke hevaltiya rê, weke hevaltiya Hezretî Mûsa aleyhîsselam û Hezretî Xizir. Hevaltiya zîndanê heye weke hevaltiya Hezretî Yûsuf aleyhîsselam û ya hevalê wî. Hevaltiya xwendinê heye, Piştre hevaltiya dawê heye, ev jî cûrên texlîtên hevaltiyê ne. Pêxemberê me selat û selama Xweda li serê bê, dibê mirov li dûv şopa hevalê xwe ye. Teyî di nava gel de jî wiha dibêjin, dibê hevalê xwe bêje ez bêjim bê tu kî yî. Yanî bê tu însanekî çawa yî. Naxwaze, naxwa, wexta ku însanekî hevalek ji xwe re eciband, hevalekî çawa biecibênê. Meyzênin kî dixwaze bi însanê darewker, însanê diz, însanê serxweş, însanê berdoş eware re hevaltiyê bike. Ti kes naxwaze, her kes dixwaze ku hevalê herî baş bin. Naxwa, lazim e hevalê me çawa bin? Lazim e hevalê me xweyî îman, baweriyeke herî rast bin. Jiyana rêya wa rast bê. Xeberdana wan rast bê, derewa nekin. Ê ku şîreta qenciyê bikin û rêya rast nîşaniyekî bidin. Xayîntî û xapandin li dor wa tune bê. Hevaltiya kurika bi kurika re bê ya keçika bi keçika re bê. Meyzênin vê demê xeletiyeke gelekî mezin heye. Kurik bi keçika re hevaltiyê dikin. Yanî gerek kurik bi kurika re hevaltiyê bikin, ev jî hevaltîka xelet e bi rastî. Naxwe lazim e em zanibin ku em bi kê re hevaltiyê dikin. Hevaltiyeke wilo bê ku Li dinya û axîretê bila rûyê me spî bikê, rûyê me reş nekê belê. Bi xatirê we.